Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja bi beşek nû dîsa em bi hev re ne. Îro me berê xwe da gundê Hêşeriyê yê girêdayî Qosera Mêrdînê. Me got gund lê ev derberê bajarok bû ji ber wê jî têra xwe mezin e. Heta ku ji destê me were em ê hewl bidin ku bi gelemperî Hêşeriyê bînin ser ekranên we îro. Fermo îca heke hûn amade bin em dest pê bikin. Apo merheba ji te re. Ahlen ve sehlen ser çava hûn bi xêr hatine. Ser û çav ne ji nav xêrê de bê spas navê te bi xêr? Navê min Hisên, Hisên Xelaslan. Xalê Hisên, em îro hatine li gundê we digerin. Wisa kuçe kuçe em ketine navê de digerin. Em dixwazin gundê we nas bikin. Hinekî behsa gundê xwe bike, behsa xwe bike ji me re. Ê ma wela em ê behsa xwe çi bikin? Ka pêşî behsa gundê xwe bike. Gundê we gundekî çawa ye? Çiqas mezin e? Çiqas nifûsa wî heye? Debara xwe bi çi dike? Gundê me mezin e. Gundê me berê belde bû. Anha xirab bûyî, dîsa eyn bûyî gundê berê. Eyn wek berê bûyî. Çi hat guhertin? Bibore wexta ku bajarok bû û li vê de şaredarî hebû, wê demê rewşa gund çawa bû û niha piştî ku te dî Dîsa ji statuya bajaroktiyê ket niha çawa ye rewş gelo? Wela anha anha yanî anha durum pir nexweş e, pir ne baş e. Mesela çi ye tişta ku xera bû, tişta ku nexweş bû? E ya ser ser malî mesela duruma çiftçîlixê mesela ana em em çiftçîlixê zaten. Em çiftçîlixê. Em çiftçîlixê dikin. E ana vay gubra buha bû filan buha bû gumasoz buha bû. Yanî rewşa me jî pir nexweş bû. Pir nexweş bûyî. Xwedê ana were were em îdare dikin were dewam dike ya zaten. Gund gund derê ji ber ku pir mezin e em nizan te dît hêla nifûsê de çiqas heye gelo agahiyek te heye? Dora dora 4000 nifûs heye. 4000 nifûsa vir heye û yanî belde bû berê de anha düz bûye wek berê gund de. Û Xwedê ev bû. Wekî din em ê çi bihêz? Yani tu çi dikê îca? Tu dema xwe çawa derbas dikê? Tu debara xwe bi çi dikê? Em çi zaten çiftçîlixê yê. Hûn çi diçênin? Dûrme. Xwedê em genim diçînin, em garis diçînin û Xwedê ew vî hawî yanî em. Rewşa çandiniyê çawa ye îsal? Xwedê rewşa wê baş bû. Yanî hinkî fiyet biha bû de hema her tişt biha bû. Yanî gorî gorî. Ya te dî ew ji niha yanî ana pê heqet ne baş e yanî. Dûrî me ne baş e. Çimkî her tişt biha bûye, her tişt zem zem bûye, zem xwarî. Xwedê dûrî ne pir baş e. A bi xêr. Spas malî ava qewet. Sağ bi ser çava, ehlen ve sehlen. Temaşevanên hêja niha em li cem dayika Zehra ne, em ê mîkrofonê xwe dirêjî we bikin, ew ê jî behsa çîroka jiyana xwe bike ji me re. Merheba ji te re yadê. Merheba ser çava. Ser û çavê te neyşin. Tu çawa yî baş î? Baş e bira hûn sax bin. Hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bî gelek spas. Îca ka divê tu rikê xwe veke ji me re, tê ji me re çi bêjê, tê çi parve bikê? Ê wele emrê me koçeriyê diçû. We koçertî dikir? Me koçerîtî dikir, me kon didî, em diçûn heya Diyarbekir, deştê, em geriyanê. Ji Amedê wêdetir jî hûn çûne yan na? Ê erê. Heta ku derê hûn çûne? Em navê gundan deşt bû, navê gundê deştê bû. Em çûn geriyan, em diketin kona çandira. Hûn bêhtir li deştê diman yan hûn diçûn zozana jî? Giçêre tune ba em diçûn deştê û tune ba em li vê beriya me ceylan pinar bûn. Erê. Û uca me pez terikand, îca me dest avdanê û bîra kir. Erê. Te çend sal e di jiyana xwe de koçertî kir? Gelek sal. Gelek sal. Gelek sal. Têra xwe kiriye. Têra xwe hem emrê xwe tê derbas kir. Erê em me pes xwedî dikir û em ber baranê kon bi ser me diketin, baran dibariya, pes dihat, şivan şil dibûn û me di baranê didot û em diqefilîn çolê. Me ev kara dikir û ja me dev vî kara berda îja zarokê me dest bi avdanê kirin li çolên nav hergê de ne. Teyra xwe zehmetiyê koçeriyê hene ne wisa ya dê? Gelkî zehmeta wê pir bû a zilama jî a pîreka jî. Gelkî zehmet didîtin. Zilam ji êvar di ber baranê bûn heya sibê ji derv disekinîn û pîrek jî di kona de bûn û ja sibê diçûn bêriyê di baranê de me pez didot me dihat me dew dikira. Penêr me çêdikir, dibirin Amedê difirotin, dibirin Ceylan Pinar difirotin. Karê me ev bû. Îca me dev ji wî kara berda, îca eyalê me hergê distirên. A avdanê dikin, karê me ev e. Me rehetî nedigê. Eh, me gelkî rehetî nedigî. Ne me dî, ne eyalê me digê. Ê baş e, de îca hinekî were ser jiyana xwe, malbata xwe, te te jiyana te emrê xwe bi koçeriyê derbas kir. Di nava wê jiyana zor û tije zor û zehmet de îca te dî malbat bû, we zarok çêdikirin. Ew çawa bû mesela te çend zarokê te hene? Te Me zarokê me hene. Maşallah. Eh, me zarokê me jî me re bûn, me li mal dihiştin. Ha em dihatin digiriyan. Li erdê bûn, nesax bûn. Halê xerab. Halê xerab me xwedî dikirin. Erê wele. Wela te têra xwe kişandî. Eh, û em ketin qeymûna em çûn deştê. Em bi deva bi deva hebûn, hesp hebû, ker hebûn pê diçûn. Îca em bi qeymûna çûn deştê. Em bi qeymûna ji deştê vegeriyan, zad li vir çênebû. Me zad li deştê kirî, me ji xwe nifqa anî vê dera. Eh, me bi qeymûna anî. Zad li vir nehat, baran tune bû. Ya de îca dixwazim tiştek din jî bipirsim te dîwsa destê te neqişandî ne, deqkirî ne. Yanî li ser hema bêje laşê jinê vê herêmê hema bêje 90% li ser wan hene ev deq, deqkirî ne. Îca te kengî çêkir, te çawa çêkir, tu li vê dîwsa ew kê cuda cuda hene, mana wan çi ye gelo tu zanî? Wê çaxê xweşikbûna me bû. Ji bo xemlê ji bo xweşikbûnê çêdikir. Erê em keçik bûn zaro bûn duyê çirê Ê lempê û şîrê pîreka tevê dikirê û li hev dixist û pê li me dikir. Çima şîrê jina? Ê şîrê jina lê dikirê. Eh. Mesela bi yê bi yê din bi yê heywana wan çênedibû? Na ê şîrê pîreka çê dikir. Eh. Û je tev hev dikir û lê dikir û derziya dikutan xwîn li ser diket. Pir dêşan e? Eh îşê xwîn. Ca te ew qas çêkirine te çawa îdare kiriye ji ber û ev jî hestûye ser dest. Em li ber disekirî û ja rabû ew dermana di ser dide halê zuha dibû lê eş dibû rokê û ja me dişuşt şîn dibû diçû. Erê. Ca tu çend salî bû xwe te çêkir? Wela ma cahil bûm. Eh. Li vê derê jî heye nasa eniya te jî heye. Te pir şidandiye naxwazim. Wî melwûl. Wekî din wisa lingê te mingê te kabokê te hene? Oh, binêr her her yekî ewkek cuda ye, şiklê wan cuda ye. Pir xweşik e ev ya. Li gişî kirin me me dema li desta dikirin li ga dikir edeta me kurmanca û ereba wa bû. Ana hêla erebstên bêtir li me heya heva deranê wan giş lê ne. Eh. Ê spas ya de tu xweşik jî bûye ha. Spas malî ava. Mezin bûm çû. Na na tu hê jî xweşik î wele. Tu hê jî pir karîzmatîk î. Na na mezin bûn çû xweşik bûna me nema çû. Spas dikim malî ava. Te razî bi rehmel dê û bavê we bê hûn ser çavar hatinê jûra heya vira ser çavê mir hatinê. Xwedê tev îşê we be Xwedê îşê we li hev bînê. Xwedê nêta dilê we bib serî. Amîn. Spas. Dede merheba ji te re. Ser çava ya dê hûn. Ser çav neyşe tu çawa yî baş î? Baş ê sax bê hûn çawan hûn rehet in? Saxiya canê te spas. Navê te bi xêr? Fexriya Ayar. Fexriya Ayar. Xatika Fexriya te çi te xwe dayiye ber derî tu li derdorê dinêrî? Cîranê xwe hatim welle. Min dî hûn derbas bûn min got hela bise bê xêr e vana li çi digerin. Hela ev kî ne derdê wa çi ye li çi digerin ne? Rehma Xwedê. Derdê me çi ye tu zanê? Em hatine li gundê we digerin dixwazin gundê we nas bikin ser çavê te neyşê. Çakê vexwin. Gelek spas me qebûl kir. Ka hinekî behsa xwe bike ji me re bes e. Ez ê bêm çi? Çi hema ma tu çi dikê tu çi nakî? Vera zilamê min jî bê. Çima ma tu bêyî zilamê xwe nikarî tiştekî bêjî? Nikarim bere hema ew jî bê ber qemera. Ha bere ew jî bê bere ew jî bê. Vanekê me. Ka bisekine tu. Tu pêş. Tam tu pêşî were em bi te xelas bin paşê gazî xalo bikin. Zilamê mezin ma vake belkî xweka nisret neyadê. Çawan û rehet in. Ca te wan çawan? Bi xêra me we jî hevdû dît ne? Na mam tim hevdû dibînin. Terektora wan vir derbas dibe, derin ser kar malê wan heyke. Ê baş e, baş e. Ka hinekî behsa xwe bike tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dikê? Bi Xwedê xwe me, em di yixtiyar di hindir de ne. Em meaşê yixtiyariyê distînin. Ka tu hê ciwan î? Ê ez ciwan im, zilamê min yixtiyar e. Welle. Ê yixtiyar e. Gelekî min sirişt e. Pîreka ê çû rehmetê ez hatim min dewsê. Înşallah tu ne bêyî dilê xwe danê de. Na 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 dilê Dilê te? Erê dilê min ê qismet dixwam qismetê mero hat kû de wê bê wê derî welle. Ji te re baş bû xalo? Baş baş elhemdullah çok şikir hûn û birakê xwe sax baş elhemdullah. Hûn çawan in wekî dî? Wela kêf kêfa me ye ji xwe re dige. Înşallah înşallah. Wedê xwe ku êm zarokê min tune ne. Zarokê te tune ne? Na xwedê êm tune ne. Zarokê em tune ne. Ez xwe heft bira em yek tenê me û em de qorî ne. Em zêdiya Ferhanê Ezîz in. Wala ez nas nakim. Hêla Sêbînê ke. He. Û ana malê me li Xerab. Çawa te û xalo hûn çawa bi ser hevdû ve bûn we çawa hevdû dît? Ê xwe me mala Hecî Çelebî Xirbe Qeflê ne. Kapek tanî van dera û ez jêr dîtim. Em cîranê hevdû bûn û me dît. Xelkê tu jê re dît? E wele xelkê min jêr dît. Berî ku tu bizewicê te ew dîtibû? Na welleh min nedî xwe. Na welleh min nedî. Bêyî ku tu bibînê tu danê de. Na na îca me li hevdû nerî, me hat li hev nerî hat mala me. Pêşe cara çûn û hatin. Xwedekî kahinekî behsa wê demê bike. Wexta ku te lê nerê te çi got? Te çawa lê nerî mesela? Xwedê wexta hat yadê li Birîmgê cem mala Hecî Şakirê Xatê li wê de dawetik bû. Hatin wê derê nan xwaribûn û hatin cem me. Min leza lîmona jêr çêkir min dayê qey Xwedê. Te hingî wê de wê demê te dît ne? E, wê çaxê me hevdû dîgî û jê pê me hevdû nedîtîgê. Ê qey qismet. Çawa te biryar da mesela? Lê birê min bav ci bavê min ca min tune bû. Birê min got bes e qismet tê ser te. Yaw tu xwişka heft bira yî. Heft bira hema wisa. Ma dibe. Ya de. Ev e xwedî derketina we. Ev e alîkariya we. Na birê min ji min re baş in. Çok şikir ya Rebî ê umetê gişî bihêl wan jî ji min re bihêle. Amîn amîn tu derdê wan nebînê. Amîn ya Rebî. Çima wisa hema tu danê yekî gelekî ji te mestir bêyî ku tu nas bikê tu hema xweşikî bibînê. Ê hevdû berê nas dikirin. Belê. Wan nas dikir. Belkî te nas nedikir. Na wele bi Silmano min nas nedikir. Ma zêra min wele min nas wele min nas nedikir. Xwa ku hûn ser çavar û xwedê. Ser çavê te neyşe. Erê bi xwedê a ev yadê ma zê bêm çi. Ez çî dijor bêjim ez nema zanim. Saxiya canê te. Spas dikim malî ava. Xwedê ji te razî ye ser çavê min jor heya vir hatin. Ê ka bera îxtiyarê min jî bê. Tamam ka gazî ke bila were hadi. Xalo merheba ji te. Merheba serçava kerem kir. Çavê te neyêşê. Xwedê ji we razî be. Navê te bi xêr? Abdulqadir. Xalê Abdulqadir, tu zanî em di vir re derbas bûn, em rastî xaltî hatin. Got illeh bila ew jî apo jî were, bila ew jî xuya bike. Erê. Xuya ye ku gelekî ji te hez dike. Erê. Ka hinekî wisa cil û bergê te bala min kişandin. Ev cil û bergê kê ne, yê ku ne? Di Kurda de tiştê ku wisa tune şa zanim. Berga ê Sûriyê. Sûriyê. Hinekî çanda ereba ye ne? Ha çandê ereba ye îja em ser erebistan ve ne. Îja ji wê derê hat îjarê me jî li xwe kiriye em jî ji wan elimîn. Erê erê bandor girtine ji wan. Erê. Ji ber ku erê tenê li vê hêlê li hêla Qoserê belkî Nisêbînê wan jî car caran misa min rasta van cil û beriga tên lê jê wêdetir tune ye. Ez ji vira jî heya Ceylanpinar heya texmînen Wêran Şarê jî heye. Erê ew xet ew xeta. Erê ew xeta heye erê belê. Ê baş e xalo em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike ji me re tu çi dikê bi çi re mijûlî. Ê welle hîn anha ez yaşlî bûme ez nema karî îş bikim. Berê di gêncbûna min de ez dîwarçî bûm, min xanî lê dikirin, min siwax dikirin. Ê feqet îro ez yaşlî bûm ez nema karim, îcarê ez li malê îsreheta xwe distînim, ez nema îş dikim. Hinek erdê me heye, bîra me heye, sûleme, tarm sûlemesî heye li wê derê îcarê em pê meşxûl dibin. Wellekî wek jê pêv îşê me ev jê pêv tune. Yaşlî bûm çû nema ji me îş nema. Hêdî hêdî hê hê zû ye hê zû ye. Em emeklî bûne erê. Hê hîn jî li ser xwe yî tu hîn jî ciwan î bisekine. Belê belê belê. Em spas dikin mala we ava xatirê we. Tenê hûn ser çavar hatin ji wê der heya vê derê. Merhaba ji te re. Bas te çi xema? Xêr hatî. Ser û çav nêşin nav xêrê de bî spas. Navê te bi xêr? Ferîde. Xweka Ferîdê. Em îro hatine li gundê we digerin. Me xwest ku em te jî nas bikin. Ka pêşî xwe bide nasîn bi me. Paşê em hinekî sohbet bikin ji xwe re. Ez Ferîde im. Ferîde çi dike? Bi çi re mijûl e? Wala karê malê, karê heywana xwedî dikin û erdê. Çi heywanê we hene? Wala dewar e. Dewar. Pir in yan tenê ji bo debara malê? Xwarina xwe, mala xwe hewerî. Wekî dîn te got erd merd çandiniyê dikim, çandiniyê re mijûl in çi ye? Me jî manî têra me yanî debara me pê dibe. Hûn çi diçênin mesela? Genim û garis. Genim û garis. Kîjan zehmettir e? Mesela çandin û hilanîna kîjanî bêhtir zehmet e? Wek hevdûna na. Pembo zehmeta wê pir bû. We pembo jî diçand? Me berê pembo diçand nema diçînin. Zehmeta wê pir bû yanî mesrefa wê pir bû û nema çê jî dibû. Yanî nexweşî wan diketê min nema kar diçêkin. Çima nexweşî ji bo çi diketê? Nizanim kurm diketê yanî nexweşiya pembo pir çêbûbû me nema helanî û danî. Îlacek wê tune bû, dermanê wê tune bû? Hebû ê car di yanî îlacê wan buha bû nizanim nema çêdibû. Ez dibêm belkî milet car çêke. Çimkî îsal pir buha bûye. Pembo pir buha bûye. Yanî herhalde hinekî bikartir e êdî. Di nav re milet de diçîne. Hebkî lê vegeriya yanî. Ê baş e mesela te emrê xwe li gund derbas kir gelo yan tu çawa te çi kir te jiyana xwe çawa heya niha çawa hatiye? Nav heywana de û çî bi çî wan we rê. Tu her li gund bûyî ne? Ez qîza malê me. Ê baş e em gelek spas dikin maliya. Heval hatine gelek spas gelek spas. Merhaba ji te re. Ser çava û bi xêr hatine, ser sera ser çava hatine. Nav xêrê de bî gelek spas navê te bi xêr. Navê min Şemsedîn, Hozan Şems. Hozan, tu Hozanî qey? Ez Hozan im. Wa, o baş e, tamam. Hozanî min sazê xwe jî anî vaya, rastî. Wala em jî wisa hema tesadufî em hatin. Ser çava û bi xêr hatin, ser sera ser çava. Ma saza te gelek dûrî te ye, em nikarin xwe bigihênê. Sazê min kî dûrî min e, mal dûr e. Me got me qehwakê vekin li vê derê. Tu muzîkjeniyê dikê yanî tu dibêjî? Ez helbestvan im, ez nivîskar im, ez Bi belkî hûn nas bikin Hozan Hemîd hevalkî me yê Hozan e helbestê min dixwîne yani bira helbestê dixwîne ama ez karibê pirrê wan giş ê min in. Na xwe em rasta hunermendekî hatinê baş e baş e. Spas ser çavan bi xêr hatin ser. Ser çav neşe spas dikim. Îca hinekî te dî em îro hatine li gundê we digerin me xwest em gundê we nas bikin û vaye em rasta te jî hatin ew jî baş çêbû. Pêşiyê hinekî behsa gundê xwe bike paşê em ê werin ser te êdî. Yanî gundekî çawa ye, te dî di hêla çandî de, di hêla têkiliyê mirova de û nifûsa wî çiqas e, çawa ye hûn sehnekî bi giştî? Gundê me gundekî mezin e. Şixulê çend û hunerê ji hebkî bi şûn dimane. Çunkî bi rastî jî ne karê li vê derê karê muzîkê dibe ne karê yanî tişt miştê were li gund pir bi şûn dimaye. Îja ez çûm dema ke li Îzmîrê mam li wê derê hinkî me xwe pêş xist û em hatin vê derê li vê derê jî tiştek ji destê me tê em karin înşallah em ê bikin li vê derê jî em qehwakê vedikin. Vê qehwa jî înşallah şixulê hunerî biwe şixulê Civakî to bibin. Te got qehwe, qehwe û huner. Ya û qehwe ne bi qehwe tenê ciyê lîskeyê jî. Ciyê rûniştinê jî ciyê ki. Çima te pêdivî dît ku tu qehwekê vekê li gund? Ya û qehwe îro ev du sal bûye nexweşiyê dest pê kiriye miletê me hundir di asê bûne. Û em lê dinerin ki wê pevçûn çêbibe. Me got mê me got mê milet ji nav hevdu derxin hîç dîse bira êvarî Hevalê mêr werin li vê derê ji xwe wext derbas bikin ku ji nav çavê nav çavê ji nav Erê erê mêran ji nav ser û guhê ji nav binekî bikişîne. Lê a muhîm ew e ku li vê qehwê ew ê te dî nîqaşên çawa pêş bikevin, ew ê demek çawa derbas bibe, heke ku werin li vê derê dîsa tenê te dî ser mijarê vala vala bê axaftin ew nabe encama tiştekî zanê. Lê heke ku te dî bi çalakiyên çandî û hunerî hûn bixemilînin û tije bikin, wê demê belkî ew te dî fikra we bi cî were. Ê fikir ew zaten destpêka fikra me ew bû zaten bi vî şiklî bi vî awayî me got me çêbikin. Înşallah em ê bi ser jî bin kalan binarin bê çawa çêbe. Yanî gundekî têra xwe mezin e ji xwe berê bajarok bû ku ez ne şaş bim ev der. Nifûsek gelek mezin heye û te jî ji xwe anî ziman ku di hêla çalakiyên çandî de Hunerî de tiştek tune yê li vê derê. Ê vayê tu jî çûye, tu dibê ez hozan im jî, tu dibê ez hunermend im jî. Hewceyê wek êdî barek li ser milê te ye tu zanê. Yanî divê ku hinekî tu xwe berpirsyar bigirê êdî ji meselê û gavekê bavêjê. Yanî teqez ew ê pey te de jî hinek kes werin. Ê înşallah vê gava ewil be înşallah me tiştna bi avayî bînin hela ka em binan pêşiya. Niha tu difikirê çi bikê li vê derê di hêla hunerî de? Ya hêla hunerî îro li gundê me gundkî mezin e. Ev neslê ku nuh radibin îro di nav muzîkê de di nav yanî kultura a a muzîkê wexta mezin bibin îro nabe wek însankî ku muzîk nedîbe. Îro muzîk di ruhê însana de hebe ew însan xerabî jê çênabe, xerabî jê nayê. Vaya kêmaniya me ewil nizaniya me ji muzîkê tê. Wexta ku însan têkeve nav çendê û hunerê tiştine wê tiştine nuh bielimin. Vaya her her gavek rengek e. Her rengek bêhnek e yanî ew bêhnana jî ez bawer im însan ku li ciyê xwe rûnê navîne. Pêşketin bi gavayê, bi meşeyê. Ê waya jî înşallah em ê çareser bikin înşallah. Baş e wekî tu çi ji me re bêjê gelo? Payîz hatiye vî dilê min piştî teyarê pelê dara min weşiya ji hesreta canê. Hesrê çavê min zuha bûn ji keribê te yarê Wez nexweş im lê hevalê derman li min nayê. Ev helbest a min e min yaz kirî hevalê Hemîd dixwîne. Ê baş e em gelek spas dikin maliya va û serkeftin ji bo xebatên te jî. Sax be spas bi hatina we em kêfxweş bûn înşallah rêya we jî vekirî be. Merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Ser çavê te neşin çaway? Em baş in hûn çawa ne? Em jî baş in spas. Me li vî gundî zêde em rasta ciwana nehatin. Me tu dîtî, me got hele em bisekinînin. Tu navê te çi ye? Navê min Bêrîtan. Bêrîtan. Navê te jî xweş e, tu jî pir xweşik î. Min sax be. Bêrîtan tu çend salî? Ez 19 salî me. Nalê? Tu rast dibêjî? Wela min got qey 15 16 salî. Na we. Tu biçûk xuya dikî ha. E baş e Bêrîtan tu çi dikî? Tu bi çi re mijûl î? Min mekteb xelas kiriye. Wa li sinava unîversîte hazir im ez konservatuarê zê bixwînim. Kîjan beş? Yanî bi konservatuar te kîjan beş? Şano, muzîk, çi? Ferq nake yanî ana hîn ne belî ye hez herim. Te hîn biryar nedaye. Ez dibêm divê ku hinekî di serê te de zelal bûbê. Dibe. Navbera te û muzîkê çawa ye? Baş e. Bira? He. Tu qet çi çawa bêjim tu bi guhdar dikê yan jî stran dibêjê? Ez dibêm jî. Bira? He. Ê te ji me re stranekê bibêjî? Belê. Ê hele ka bibêj. Te kîjan stranê bibêjî ji me re? Ez jî xew rabûm. Ez ji xew rabûm gul firoşek dîm. Ez ji xew rabûm gul firoşek dîm. Pir gelek şa bû Gul bê dil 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 Gul bê dil dilî Pir gelek şa bû Gul bê dil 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 Gul bê dil dilî. Saeta te xweş. Biya min tu biryara xwe bide muzîkê bixwîne. Tu zanî helbesta kî ye? Ya Hîvron bû. Edîqe ya Hîvron. Helbest helbest gotinê wê. Gelek kesa gotiye wek stran lê helbest ya cegerxwîn e. Biya min klasîkê kurdî jî bixwîne. Hem li dengbêjê berê guhdar bike hem tiştê nivîskî bixwîne. Dengê te jî xweş e. Tê ez dibêm ew ê stranbêjeke baş ji te derkeve. Înşallah. Tamam Bêrîtan em spas dikin ji bo te. Xweş. Xaltî merheba ji te re. Çava silamet. Ser û çavê te nav gulan bê. Çawayî baş î? Baş elhemdulillah Xwedê ji te razî bê sax bê. Ji te jî navê te bi xêr? Gulê. Xaltîka Gulê. Tu ji ku tê, tu bi ku de diçê? Wele el vir im ji vî gunda me û karê malê em dikin. Me serê te dîtê me xwest ku em sohbetekê bikin bi te re wisa. Tê çi bikê niha bi ku de biçê? Ez dê herim malê. Tê herê malê. Ji ku derê tê? Ez ji malê têm ez dê car diherim malê. Ji malê tê carê diçê malê. Ez dê herim malê. Baş e. Werê. Dixwaze hinekî behsa xwe bike ji me re Xaltîka Gulê çi dike, rojê xwe çawa derbas dike, em binêr Xalxalok. Çîçika xalxalokê. Rojê me wanî derbas dibin, karê malê dikin, dewarê me hene em pê kar dikin. Ev karê me werê pîrek karê malê dikin. Baş e. Ev zarok nevîka te ye çî te ye? Sîdelyayî. Çi? Sîdelya. Sîdelya. Çi ye yanî mana navê? Navê wê Sîdelyayî. Çi şêrîn e porê te çi xweşik in. Naaxivê ne? Bele wa, tu ana bê çi gişî divê. Navê te çi ye ka navê xwe bêje ji min re. Navê xwe bivê. De. Bê Sîdelya. Fedî dike. Fedî dike. Rebenê matmayî ma niha dibê vana çi dike. Tî lê qelibiyê. Ê baş e dem zêde te ne newestînin naxwe madem ku tu ser rêya malê yî spas dem baş. Bê we bê Xwedê ji we razî bê. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava xwekê. Ser û çav neyşe çawê baş î? Baş Xwedê ji we razî be. Sax bin. Hûn çawan in? Em jî baş in gelek spas. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we li gundê we digere. Navê te bi xêr? Navê min Şukran. Xwaka Şukran. Ka te çi ji me re bibêjî? Behsa xwe bike, behsa jiyana xwe bike, dixwaze behsa gundê xwe bike ji me re. Ê weleh zê çi bivêjim. Gundê Hema tiştek tu neyê tu bêjî. Na wele tiştek nayê bîra min. Wele. Tu çi dikê bi çire mijûlî, demê xwe, rojê xwe çawa derbas dikê hinekî behsa wa bike ji ber. Ê bi xwe de dibe sibe û dibe êvar û karê kevantî û karê hundir û. Dibe sibe, dibe êvar, ca ew qas. Jê pêv tiştek tu neyê. Barê jina di vê civakê de gelekî giran e, gelek tişt ji wan tê xwestin, gelek tişta dikin. Hema wisa ne hêsan e ha jiyana we dibe sibe dibe êvar û xelas. Erê wele werê. Em çer bikin werê. Ka vir de were nekeve komçalê were. Zarok marokê te hene? E. Çend heb in? Sê lawikê min keçikek min heye. Xwedê wa bêlê ji te re. Derdora te ne yan? E el cem min in ava di divan in û ê din ê li îş in. Vana yê te ne? Ê mezin in tu pir ciwan î. Ê na ma ez jî mezin im ma. Tu çend sal î? 46 47 heme. Tê dîsa jî tu ciwan î. Qey tu pir zû zewicî ye. Erê ez biçûkanî Ji ber ku li gor te ev zarok mezin in. Min digot qey birayê te ne. Na wele zarokê min in. Ê baş e Xwedê wa bêlê ji te re. Sax be. Em spas dikin malî ava. Xwedê ji te razî be. Oxir be. Yadê merheba ji te re. Çavê min ser serê hûn xêr hatin. Ser û çavê te nav gulan be. Spas çawa yî? Baş in elhamdulillah çok şükür me hûn sax bin dinya selametî be dinya rehetî be. De înşallah rehetî be. Navê te bi xêr? Hecî Durrê. Hecî Durrê. Xaltîka Durrê. Navê te çi xweş e. Ne war da ser Durriya. Da ser Durriya. Çi çîroka te yê rêya çi ye? Ê bi Xwedê çîroka min riya berê feqîrî hebû. Ê feqîr û zengîn, ê zengîn zengîn û feqîra karê wan dikir. Em me palî dikir, me bênder ba dikir. Em çûn îca ew xelas bû, îca bû pembo. Îca em çûn ser pembiya, em çûn ser bîra. Îca me pembo çêkir. Me pembo çape û me çinî. Em ser pembiya man. Îca pembo hevkekî îstihal bû, elhemdulillah garis derketiyê. Bîrê me hene, em nema herin ser pembiya çê dikin, em gazê ji xwe diçînin û elhemdulillah pir baş e, çok şikir. Erdê we bi xwe heye ne wisa hûn diçên? Erdê me heye, du bîrê me heye, zarokê me ne li malê ne, ji xwe li Movayê ne, malê wan li wir in. Sê zarokê min xaniyê wan li Movayê ne û lawkê min dijî çiftçiyetiyê dike, wan hat çû cot. Li cem te çend zarok hene niha? Wela niha lawkê min yek e. Yek hemça wî heye ji xwe qezeyê Movayê mala wî tê li vir dişixulîne, ê dî ji xwe cotê xwe dike. Ji bo ji bo çareseriya vî tiştî, vê rewşê hewceyê çi bibe xaltî li gor te? Ê hewce çi bibe, bine dinya bi rehetî bibe. Kî bû sedem wisa? Ê Erdogan. Ê Erdogan dinya bihayî kiriye, feqîr û fuqre perîşan kirine. Ê mesela û zengînî xwe jî perîşan kiriye. Nanê wî heye, dilsa xwe yê, em jî feqîr in, ava em mesela îro nanê min heye cîranê min tune. Mesela em ji bo cîranê xwe zulmî jî dibin. Em tişkê xwe nadin cîranê xwe, em pir bidê îro me senîka xwarina xwe birjêrin. Me em nikarin nifqa her tiştî bidênê. Ê zarok gelekê xwe mesela feqîr in, perîşan in, li mal dihêlin, diherin îşê varî tên, perîşan in, hevîrê xwe dikin, nanê xwe lê dixin, sibê de ji bo 60 milyonî, 70 milyonî. Hîn deh rûya bikin tenekak zey dernaxin. Te fehm kir. De îca wê gorê werê. Îca yê xanî bi kirê bê çi bike? Xaltê te behsa te dî cîrantiyê kir ew kir te dî berê cîrantiyêk xurt hebû her kes ji hevdû re bi ser hevdû de diçû li hevdû dipirsî niha çawa ye niha ew ew çand hîn heye yan rabûye xelas bûye. Cîranî cîrantiya berê ji niha xweştir bû. Mesela çendakî îsa hemkekî perê wî çêbû her kes xwe diherin dera îş dikin mesela wa dikin ji hev dûr dikevin. Ê bi xwedê niha em û cîranê xwe em wek berê ne. Li Xwedê van ha malka eva mala Selmer Elî eva îsta dergak em bûne zewicînê vay bû 50 60 salê me em cîranê hev in hîn rokê dilê me ji hev nemayî qasî qirşkî em car di qurban heyran bi Xwedê cîranê me rind in baş in yanî dîsa perîşan in. Îsan berê xweş bû. Berê erzanî bû. Yanî xatirê îsana hebû. Tu dîsan biçana cem hev nexweşê me çêbibaya. Ê bi Xwedê anha ne werê ye. Baş e hadê em spas dikin mala te ava saet xweş. Serê min û ser çavê min hatine ji wir heya vira. Zemanekî ne pir baş e. Hê bi hêviya ku baş bibe. Înşallah wê baş be. Xwedê Teala rehmê dilê her ke Xwedê Teala xêr bi ser me dibîne û dilê wan jî xêr. Xwedê rehmê bike. Merhaba ji te re. Ser çavê min. Ser çav neşe. Çawa yê baş? Sax bê Xwedê ji te razî be. Gelek spas yê te ji navê te bixêr. Saadiya. Saadiya. Xalika Saadiya. Hinekî behsa xwe bike ji me re tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dikê? Rojê me zarok in û mal e û sixure ye û heywanê me hene. Zarok derin çolê avdanê û em ê çer bikin. Rûyê me we rê derbas dibin û. Ev nevîka te ye? Eh. Ev torna Ew jî. min e. Ev jî a qîza min e. Lê Xwedê wan bê lê. Xwedê ji te razî bê rehmet. Porê te çi xweşik in lo sorik sorik. Ne werê. Tu jî pir xweşikî wele. Wa. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Şewqî ji rûyê te diçe. Rûyekî te gelekî enerjîk xweş e. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Ji te jî spas. Ez yextiyar bûm lê ez mezin bûm. Wextê min derbas bû. Em giş em êxitiyar. Tornê min çêbûn zeman derbas bû. Wele wek avê derbas dibe. Erê wele derbas dibe. Tu nikarê pê re bigê. Wele wereyê. Ê te jiyana xwe çawa derbas kir? Tam îro te qela îro kir te got min rojê xwe wisa derbas kin. Te ciwaniya xwe de çi kir? Te çi dît? Çi berhev kir? Ciwaniya me jî di terqireqê û yextiyariya me jî terqireqê. Hema wisa. Dinyayê. Hema wiqas. Erê bi Xwedê. Erê wele. Hema çîrokeke te û balkêş nîne? Na wele ma ez çi bêjim nizan çîroka bêjim. Ê em spas dikin malî ava. Avê Xwedê ji te razî bê ser çavan hatine. Temaşevanên hêja gera me ye li gundê Hêşeriyê li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku me demeke xweş bi hev re derbas kiribê. Heta bernameyek din min xêr û xweşiyê de bi xatirê we.